Radyoya denge gel, denge azadiye. جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باشگودارین هیجه یورو 8 ترمه 2025 سیشم لبروکسل سال 13 لامده 14 امن و چین دنا و روژه ده پیشکش بکن دسپک چند سر نو چین ما بیرویا انفورماسیون یا کجکه دا خویانه که گرینگ دا İbrahim Kalın bu Seruk Veziri Irak Sudani re hevditin kir. HPG şehadeta fermandareki berxwedana dîrokiya li zapê eşkere kir. Civînên civaka demokratîk devam dikin. Sê herêmên li navçe Elkê ji bo neh rojan hate qedexe kirin. Danûstandinên di navbera Sûriye û İsraîlê de dest pê kirin. دوباره دم باشگودارین هجم دست به برفریان و چین خودکیم بیرویا انفورماسیون یا کجک راگاند کوج برسده من اولهی و روزنامه‌وان بیشتری مراسم گریلا نبن بیرویا انفورماسیون یا کجک تکیلداری بانکاری برا پویاکو و جبو گریلا بکه داخویانی اکتا داخویانی در سر مراسم گریلا یا کوته پایل نباشوی کردستان پیک وره آگاهی دا بیروی راگاند کوت پلان سازیا جبو شوپاندنا مراسم گریلا ده هن گوهرتن هاتنه چکرن داخویانی کجک و هایه جبر روش اولکاریه یا گوهر بار ده هرگلیین مراسم دکو هات بو پلان کرن لسلیمانی پیک وره هن گوهر تناتن کرن مراسم و وکی کو هاتی پلان کرن پیک وره لوی زندینه و شاندن و جچپمنی ره گرتیبه جبر وی که ام پر خمگینن اورجاتی کی کو اف گوهر تن لزگین آکلیا داوی جهلا herkesi ve ereni were dîtin wê li nêzîkî cihê merasimê ekranek were danîn û dawiyê wê qaydiyên merasimê li wir were weşandin têkaneriya ku em we agahdar bikin eve hün ve xwendiyên vê devere dibe ku hin ji we ji ber guhertina kêliya dawiyî biryara beşdarbûna merasimê bidin em vê biryarê baş fêm dikin rêzê jêrê digirin û ji ber vê nerehetiyê xemgînin. İbrahim Kalın bi Seruk Veziri Irak Sudani re hevdîtin kir li gurî daxuyaniyê ku ji alî ofîsa çepemeniyan ya Seruk Vezîrtiya Iraqê ve hatiye kirin de hevdîtinê de mijarên îstixbarata hevpar û hevkariya ewlekariya ya navbera her du welatan de hatiye nirxandin di daxuyanê de hat gotin ji bo pêkarina aramiye bi taybetê li herêmên Sînorê hevpar ji bo xurtkirina ewlehiya herêmî her du aliyan li hevkirine ku hevkariyê zêde bikin li gurî daxuyaniyê dosyeyên ewlekariya hevpar Parvekirra istihbaratê koordinasyona agahiyan û pêkarina ewlehiya Sînor a navbera Iraq û Tirkiye hevdanên hevpar hatin nirxandin. Navên ragihandûn û çepemeniya HPG bi daxuyanekê şehadeta fermandarekê berxwedana dîrokiya li Zapê Sîdar Armanc ragihand. HPG eşkere kir ku hevrê wan fermandarê tunela berxwedana ya Girê Amediyê Sîdar Armanc şehîd bûye û got. Tunela berxwedana ya Girê Amediyê ku li herêma şehîd delîla Rojavayê Zapê berxwedaneke destanî ya 4 salan nîşanda. Bi vê berxwedanê li dijî êrişên dagirkeriyê ev qad veguherî vîneke ji pola û keleha ku nikare bê dagirkirin. Berxwedana Girê Amediyê mora xwe li vê serdema dawî da û bi xwe re gelek destkeftî bi dest xistin. Fermandarên fedayiyên Apoyî Delîl Zagros, Güven Doza, Andok Adil, Cîwan Welat û Armanc Azadî pêşengî ji vê berxwedanê re kirin û ta bi ta hûnandin. Vê berxwedanê bi fermandariya hevreyê me Sîdar Armanc dewam kir. Heval Sîdar ku li ser şopa şehîdan meşiya û fermandariya Girê Amediyê hilgirt ser milê xwe çarê gulana 2024 de êrişeke dijmin de şehîd bû. Em hevreyê xwe fermandarê fedayiyê Apoyî Sîdar Armanc bi hurmet bibîrtînin. Em soz didin ku bi mîrasa ji me re hiştiye ya berxwedana dîrokî, destkeftiyên wê yên mezin, hostatiya taktîk û hevrêtiya heqîqî di tekoşîna xwe de bixin pusûla û bimeşin serketinê.
دسری ده مالبات هفری میهجا و ولات پاریز خلک سرهده امجتوایی ولات پاریزن کردستان را سرساقیت خوازن آگاهی ناسنامه‌ی شهید سیدار وهانه محمود توت به ناسناو سیدار آرمانج ناو دایک هاتیجه ناو باف آلی لوانش دایک بویه 4 گلان 2024 لزاپ شهید بو هپگه خالا سالن تر اوتجه فرماندار نمر کر فرماندار نمر سیدار آرمانج لنافچه آوانه اردیشه دناف و مالباتا که ولات پاریز ده دنه زاروکا کی گله کی زیره کو جهاتیه راستیا دشمن زو ناستکه لزانینگه تفری خباتن جوانان دبه دما خباتن شورش دیمشینه تیگرتن و دمکه ده زندان ددمینه پشتیش زندان درده که و سال 2013 هان بری خود دانا و رفین گریلا پرورده اخوایا پیشی لهر امام متینا دبینه به تردود خط فدایتی جخور اساس تگره دناوا هزین تایبت تجیه تگره ده سالین هری زور و زحمت به ایراده باوری و بریارداری که مزن تدکوشه گاو به گاو تکوشین خو مزن دکه همو بر پرسیارین هل ده سر ملی خو با آوایی که سرکتی بجیتینه و ده به فرمانداره که میناکای گریلا لدیچه ایرشن دولت ترکا داگر کر بری خود ده هرما شهید دلیلا روژافه زاپه ده تکوشین خو ده به ویرکی درستی و روکنی خو ده دل حوالین خو ده جیتگره پیشنگی جبر خودانه را کرد. تولا کمکوشین گلی زیلان جدجمن خر کرده پرسه. ناوی خواه ده دل بیر او تکوشینا رومت آ گلی مده بتی پنزیرین دانویساندن. امسوز دادن که به میراسا جمره هشتیه یا برخودانا دیرو کی دستگفتین و ین مزن هستاتیا تاکتیک و هفریتیا حقیقی ده تکوشینا خواده بخن پوسولا و بمشن سرکتنه. والدیا شرناخیا دولتا ترکا داگر کر لسه هرمن نافچه الکی وکه هرمه قدخه هراگاند هرمن هاتنه قدخه کرن اون چای گره سمونو چای اکسیک و چای میدانه والدیا ev her seherem جبو نهروج وکه هرمن اولهیا تیبت آدم کی اعلان کر قدخه و حتی 16 ترمه بدومه لگور آگاهیان به قدخه ارتشا ترکا داگر کر آرمانچکاریا tevgereke askeri dike herwa dagir keran ev her seherem jibu yeke tirme jibu durojan veke hereme evliya tebet ademki ragihandı bu. لهم باجر و ناوچین باکوری کردستان و ترکیه جوین هنجواکا دموکراتیک دوام دکه و جاری جوین لناوند و ناوچین شرنق باتمان آیگیری ره و استانبول پیکاتن خلک بوتانه بگرسی و علاقه یک مزن نشانی جوین آنده ده دسر پیواجوی نیرین و پرس و فکرین خطین زمان جوین آل باتمانه لگوندین مال مرگه و جوزیکه یه ناوچه ساسونه پیکات وکیل پارتیا دمه Mehmet Ruşdi Tiryaki de civine de amade bu. Tiryaki derbarı pevaje de agahi da. Ve kedilin avçe Kerçüs, Heskif, Kubin o gelek taxin giredayı bajer be gerre civin hat organize kirin. Rexna dem partili navçen pürsüz birecike o hevageji be gerre de hev kombo. Bangare berapo aşıcıvaka demokratik hat xwendin o derbare pevaje de gel agahdar kirin. Xalke rihayet bejin bangare bertiya me deriye jiyaneke nu jihemu gelan revetke letevi ve bangeji devlet u deslatari tu gav navetiye. Hedina va xake de nezelale evjif karenmez دکه دوی بانگی ده جبو همو گل و باوریان سبروجا دموکراتیک و هیویه که مزن هیه جبو اموی هیویه زده بکن مال به مال دیگرن و گرینگیه آشتیه ود بیجن جبرگو پیوستیاوی ولاتی به آشتی و کوی دموکراسی و آرامی هیه ده پفچونن کو زده 40 سالند دومن ده ممروفن خوین هری به قیمت وندا کریه دوی ام ادی داویلی و ایشه بینن ام به هفر جانه کنو لسر بنگه آشتی و جواکا دموکراتیک هوا بکن لی استانبول جب سدان kesre civin hattı darxıstin. Valatiyen ku beştari civinen li taxacı Ahmet Anavçaya beğulubun basa heyviyen xoyen ji pevaji kirin. Valatiyen ku beştari civine bun ani zaman ku ev baveriya xwe bireber apotinen u gutin ku ev daxwaza hem valat buna ve kevdikin.
Mustafa Karabudak gud divê herî zêde Alewî xwedî li banga rêber Apo derbikevin. Hevserokê Komariyên Alewiyên Demokratîk Dadê ya Ankara'ya Mustafa Karabudak piştî hevdîtina bi şaredariya Dem Partiyê axivî û got desthilatdarî baweriya Alewîtiyê tune de hesibîne. Ji roja damizrandina Komarê û heta îro Alewî rastî kom ku jiyan tên. Karabudak balkişa ser banga rêber Apo û ya 27 Sibatê û got em vê bangê pir girîng û wate dibînin. Alewî li gel Kurdan herî zêde hatine qirkirin. Aştî ji bo Alewiyan pir girîng e û divê herî zêde Alewî li vê pêvajiyê xwedî derbikevin. Serkeftira pêvajiyê tê wateya sazkirina demokrasiya rastaqîn tê wateya amadekirina destûrnameyeke demokratîk. Ev jî tê wateya ku daxwazên me mafên me werin mîsogerkirin. Karabudak herî dawî got eger pêvajo ser bikeve wê cemxaneyên me di statûyê kanûnî de werin qebûlkirin. Hingî wê Alewîtî weke baweriyeke were qebûlkirin. Gel aştiyê dixwaze lê hin kes û derdor tevlî heviyan dikin. Eger aştî hebe aborî wê baştir bibe gendalî wê ji holê rabe komên xelkê wê bê tirs û weke ku bawer dikin dijîn. Ji bo vê jî ez dubare rewa dikim ku pêdiviya Alewiyan bi aştiyê heye û Alewî wê pêvajiyê destek bikin. Profesora Wêjeya Sosyalîsta Amerîkî Verim Montag piştgirî da banga aştî û civaka demokratîk a rêber Apo. Profesora Amerîkî Verim Montag bi peyameke piştgiriya xwe ragihan. Peyama Montag bi vî dengî ye. Ez jî dixwazim tevî wan dengan bibim ku piştgiriyê didin pêvajoya aştiyê. Ev pêvajo berwa jî polîtikên qirkirin, paqîjiya etnîkî û şerk û hin welat dişopînin xwedî wê potansiyelê ku nexşeriyeke aştiyane pêşkêş bike. Ez bank li herkesî dikim ku xwedî li aidiyetê derbikevin. Parlamentera İtalî Francis Carsari got ger em guh bidin banga Birêz Abdullah Öcalan em ê bigihînin çareseriyê. Parlamentera İtalî ger em guh bidin Öcalan em ê bigihînin çareseriyê. Ji sîhûne kesên şandeya navnetewayî Parlamentera İtalî Francesca Ceresani ku ji bo daxwaza hevdîtina bi Abdullah Öcalan re hate Stenbolê axivî û got Tirkiye û tevahiya cihanê di serdemeke dîrokî dene. Ji bo vê jî fikr û pêşniyazên Birêz Öcalan pir girîng in. Di demeke ku herkes ser şer de axife ew li ser aştiyê de axife. Ji bo vê yekê em Birêz Öcalan weke aktorekî, weke pêşengekî, weke feylosofekî pir girîng dibînin. Çeresani got banga diyaloge ya Birêz Öcalan ve demokrasiye li Kurdistan û Tirkiye misoger bike. Paradigmaya wî jî modeleke pir baş e. Bakur û Rojdatê Sûriyê mînaka ve ye. Modela Rojava ne tenê li dijî Daişê di heman demê de ji bo hemû gelan jî pir girîng e. Birêz Öcalan derbarê pozisyona jinan di siyasetê de jî pêşniyazên pir wesiftar dike. Francesca Ceresani diyar kir ku azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan pir girîng e û got eger li welatekî siyasetmedar di girtîgehê de bin li vî welatî demokrasî nîne divê Birêz Abdullah Öcalan û hemû girtiyên siyasî werin berdan. Em ê li Ewropayê piştgiriyê bidin vê pêvajoyê. Pirsgirêka Kurd jî pirsgirêkeke navnetewayî û dijwar e. Kurd xwedî 40 milyon nüfusî ne û tenê li welatekî najîn. Dîse jî em bawer dikin ku peyama Öcalan wê vê pirsgirêka ku 200 salin dewam dike çareser bike. Francesca Ceresani herî da wî got ez vê têgehê dubare dikim. Eger herkes guh bide gotinên Birêz Öcalan ew ê hemû pirsgirêk werin çareserkirin. Em ê ramanên Öcalan li çar aliyê cîhanê belav bikin. Binêrin Birêz Öcalan 26 salin di girtîgehê de tecrid kiriye. Dîse jî bi vîzyoneke ew xasî mezin tevdigere. Ez bi rastî bandor bûm ku Birêz Öcalan dikare piştî 26 salan di girtîgehê de ew xasî vekirî û aştîxwaz be. Li Colemêrgê bi giliya kesê AKP'yê sê kes hatin girtin ji heft welatiyên ku roja duşemê li gundên Aşut û Çemkayê hatibûn minçavkirin sê kes ji aliyê dadgeriyê cezeya sulhê ve hatin girtin. Hat ragihandin ku îfadeyê welatiyê bi navê Nezîr Ecer bêyî parêzer hatiye standin û tevî ku parêzerê Nezîr Ecer hebûye jî dozgeriyê îmze pê daye avêtin. Piştî biryara girtinên şeniyên gundê Aşutê li pêşiya walîtiya Colemêrgê da xuyaniyek çepemeniyê dan.
Abdurrahman Ecer li ser navê gundiyan axivî û dazanîn ku pêvajo bi temamî bi awayeke dervê qanûnî hatiye birêvebirin. Ecer diyar kir ku li ser laşê kesê tê îtakirin ku hatiye dervkirin tu birîn tunene û got girêdayî talîmata hin kesan li hemberî her du gundên me operasyon hatiye li darxistin. Heft kes û xizmên me hatine binçavkirin. Ev biryar ne hukukî û ne jî wijdanî ye. Bêyî delîl û destûrê dozgeriyê gundên me hatine dorpêçkirin. Ecer dazanîn ku divê dewlet û hukuk ne piştevaniya kesan, divê piştevaniya gelî bike û peyama hûn nikarin bi zext û tirsê me pêdeng bikin da. Em ê heya dawiyê parastina gelê xwe bikin û bi paş vegav navêjin. Doza Demirtaş DMM'ye cardın Türkiye mahkum kir. Demirtaş ji mijdara 2016 ve li girtî dîl tê girtin. Sala 2024 doza li Ankara'da 42 sal cezayê hepsê li hatibû birîn. DMM'ye divê biryara xwe ya dawî de girtîbûna Demirtaş adinavbera mahkumiyeta îlona 2019 û 2024 de lêkolîn kir. Dadgehê berê jî ji ber girtîbûna wî ya dinavbera 2016 19 Türkiye mahkum kiribû daxwaza berdana Demirtaş kiribû. Lêbelê Serokkomar Erdoğan nerazibûneke tund nîşanî vê biryarê dabû. Dadgehê huküm da Türkiye ku 5,000 euro tazminata manevî bide Selahattin Demirtaş û 20,000 euro jî masrafê dadgehê bide. Derhaq Özgür Özel'de fezleke hat amadekirin fezleke juburakirna mafê destnedana parlamenteriye ya serokê giştê CHP Özgür Özel hate amadekirin radestî serokatiya meclis hatekirin. Herwa dosyên tekildarê mafê destnedana parlamenteriye yên serok vekîlê Koma İYİ Parti Turhan Çömez û parlamenterê İstanbulê CHP Turan Taşkın Özer jî radestî serokatiya meclis hatekirin. Ji İranê bilançoya 9,006 kesan jiyana xwe ji dest dane. Rayedarekî İranî daxuyanî da televizyona dewletê û diyar kir ku piştî şerê 12 rojan bi İsraîlê re li welatê hejmarê miriyan derket 1060. Müdürê Wexfa Şahidan û Gaziyan Saîd Ohadî roja duşemê ji televizyona dewletê re axivî got heta ûrî li seranserê welatê me 1060 kes partine axê. Çavkaniyên siyasî destşankirin ku li gorî bilançoya fermî di nava 12 rojên şer de hejmara kuştiyan weke 905 kes hatibû destşankirin. Heftê tirmeyê roja duşemê Serokkomara İranê Mesûd Pesîşkiyan jî di röportaja bi rojnamavanê Amerîkî Tunsker Carlos re got ceribandin ketin nava liv û tevgerê û xwestin min ji bikujin lê nekarîn. Trump gund Hamas li Gazayê agiribestê dixwaze. Serokê Amerîkayê Donald Trump roja duşemê li qesra Spîs ji bi Serokwezîrê İsraîl Binyamin Netanyahu re axivî got Hamas amade ye ku li Gazayê agiribestê qebûl bike. Li ser pirsa astengiyên li pêşiya li hevkirina aştî çine Trump gund li gorî min astengiyek tune ye her tişt diriya xwe de ye. Berdevka qesra Spî Karon Lavin jî di civîna çepemeniyê de got armanca Serok Trump ya sereke bidawîkirina şerê li Gazayê û azadkirina hemû dîlgirtiyan e. Karon Lavend got ku nûnerê Amerîka Steve Wokfon jî vê hefteyê biçe duhoyê û tevlî hevdîtinan bibe. Serokwezîrê İsraîlê Netanyahu jî diyar kir ku wan serokê Amerîka ji bo xelata aştiyê ya Nobelê weke namzêd nîşandaye û nameyek ji Komîteya Nobelê reşandiye. Rayedarên Filîstînî jî gotin ji roja yekşemê ve li duhoyê di navbera Hamas û İsraîlê de du caran hevdîtinên ne rasterast hatine kirin.
Nünelen Amerika'yı danustandinen dinabera Suriye ve İsrail'e dedan desbekerin nünere teybeti Amerika ile Suriye Tom Bırak bişti hevditin hali gel seru komare Lübnan'e Jos evin dahuyanek davugut diyalog dinabera Suriye ve İsrail'e de desbekeriye. Tom Bırak gutku ev duhazın davili şerili sersinure Suriye u İsrail'e veri vuha gut peyman jî ve servekşîna gav ve gav ya ji heremên çayê şêx Colane be û her du alî nêzîkî îmzekirina peymanê bûne. Beriya çend rojan jî raydarên İsraîlê gotibûn şertên desthilatdariya Şamê ya îmzekirina peymanê vekişîna ji girên Colanê ye. Rojnameya yok Aront ya İsrailê ji agahî da û got hevdîtinên heyî li ser ewlehiyê ne li ser aşteke mayîndê ye. Amerîka jî rêveçûna müzakereyan dişopîne. Pelegodan jemen û çênî rû pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.